Koçberî zehmet e. Lê koçberî di hundirê koçberî de zehmettir e. Ez behsa xelkê Efrînê dikim ku destpêkê ji Efrînê koçber bûn Şehba. Ji nav kampayên Şehba û Til Rifetê koçberî Tebqa bûn. Îro vê carê jî ji kampayên li Tebqa koçberî bajarê Kobanê bûn. Hêviya xelkê Efrînê bi salan e ew e ku vegerin bajarê xwe û gundên xwe. Îro em rast yek ji malbatên koçberî yê ku ji Efrînê hatine herî dawî ji Tebqa derbasî Kobanê bûn ku em ji wan çîroka wan nas bikin. Xal û kerem ker. Keremê we ya Reb, keremê we. Xwedê em ji em li Şehabayê bîn. Em koçberî Tebqayê bûn. Tebqayê teban em nabê me xwedonî xwedî me hebûn. Em se kirin, em lê nan dînan. Lê mecal nedan me em sere bikin. Yanî mecal nedan gem bihesinin. Vê tolê dîsa hêrişek ser me de hat em ji Mixeyema em dîsa dan ber xwe bi tûm boran kirin em derxistin. Heyş saeta de boranê jivistanê di sermê de bi şev em meşiyan. Heyş saeta. Ji Tebqayê heta bi Memelê Sobînê. Zarok hebûn, kal pîr hebûn, ketî hebûn, meşlûl hebûn. Zehmetîk pir bi me kirin. Em pir êşandin. Lê em dixwazin tiştine çêbin, tiştine wî rastî. Vê miletê çikê bihesê. Yanî cîkî xwe bibînê. Ma tim koçberî ê me ma yê Kurd in. Roj royê, roj royê, roj royê bi solê ji solê. Bi rê em tim bara kirin çar însan birîn bûn. Çar kes gi bi rê birîn bûn. Miletê ku gora derbiket. Erê, erê em hatin derê li Kobanê birin melaca kirin û jê henin birin Qamişlî derbas Qamişlî em kê kirin. Erê beriya dorpêç çêbê. Erê. Na xwestekê we çi ye? Xwestekî me, xwestekî me em dixwazin em her kes vegerin ar û ciyê xwe. Taban bi daman. Ne em xisirok em herin û tekr koçberekî koçberî ji sê ji hev derkefê. Ne koçberî sî em kim koçberî koçberî daxilî koçbero bin. Em dixwazin em vegerin û bi rêxistinî xwe bi daman. Û çi me xwestin em ê bikin bes bila vê mileta orta çikî bihesin. Belê. Saeta te xweş be. Te jî xweş be û serketin înşallah wê bibe û her kesî jî vegereye û gê jî bihesine û Xwedê li gê we rehmê ye. Xwedê qopî xêrê li gê we veke ya welî dare. Gelên Efrînê yê ku ji bajarê xwe û gundewarê xwe koçber bûne, tu carî malên xwe ji bîr nekirine, darên zeytûnê ji bîr nekirine. Di wê baweriyê de ne û wê hêvî dikin ku ew ê vegerekî bi rûmet hebe.